Di vê demê de behsa Başûrê Sûrî tê kirin, behsa derbasbûna hêzên Îsraîlê tê kirin, nîqaşa peymaneke ewlekariyê di navbera Ehmed Şera û Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu tê kirin. Berî çend rojan Ehmed Şera çû Neteweyên Yekbûyî li New Yorkê daxuyaniyek da. Donald Trump Serokê Amerîkayê ku di sala 2019 de bi rengekî fermî serweriya Îsraîlê ya li ser Colanê nas kir, duh careke din ev yek bi bîr anî û got, Min serweriya Îsraîlê ya li ser Colanê nas kiriye. Dîsa bi bîra dinyayê xist. Wekî ku bibêje ew piştgiriya planên Îsraîlê yên li başûrê Sûrî dike û bi vî awayî ev dosya careke din radestî Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu kir. Îsraîl dibêje ku ew başûrê Sûrî a bê çek dixwazin û di heman wextê de qet qebûl nakin ku êrîş li dijî Durziyan bê kirin. Çend caran ev yek dubare bû. Berî demekê hatibû gotin ku wê Îsraîl û hikûmeta Şamê li ser peymaneke ewlekariyê li hev bikin, îmze bikin lê heta niha nehatiye ragihandin. Nûnerê Amerîkayê ji bo Sûriyê Tom Barak gotibû, Îsraîl û Şam ji her demê bêhtir nêzîkî wê yekê ne ku peymaneke ewlekariyê îmze bikin lê belê heta niha pêk naye. Pêk nehatiye. Li gor Barak ku li gor wê peymanê wê Îsraîl êdî nema êrîş bike û hikûmet jî wê çekên xwe yên giran ji wê derê derxîne. Piştî ku Trump serweriya Colanê yan jî serweriya Îsraîlê li ser Colanê nas kir, di texmîna we de hikûmeta veguhêz a Sûriyê çi kir? Em niha binerin bê bersiva wan çi bû yan jî çi li Donald Trump vegerandiye û nerazîbûneke bi çi rengî nîşan daye. Hikûmeta veguhêz jî bi zimanê Wezareta Karê Derve tiştek anî bîra Amerîka û dinyayê. Dibêje li gor biryara 497 a sala 1981 li Neteweyên Yekbûyî Îsraîl dagirker e, welatekî nerewa ye li hundirê Sûriyê. Tenê ev helwesta han nîşan da wekî ku ji Trump re bibêje ku ev hebûna Îsraîlê ya li hundirê Colanê nerewa ye. Lê başqe tu gaveke din neavêt û wekî li ser erdê daxwaza Trump û daxwaza Îsraîlê tê cîbicîkirin çimkî Îsraîl rojane derbasî başûrê Sûrî dibe û li wê derê tevgeran ên leşkerî be çi jî yên lêgerînê pêk tîne.